Slov geli avala. Vi videoda em dibêjin ku çi zakîra ayfona xwe anku qebore ayfona xwe ka çend giga de cege xalîkê anku ew tiştê zêde lê çajê be û lê ça zakîrê bi xwe parêzî. Li destpêkê eger tu biçiye settings eger te sîrê dabî dekorî ev bêjnevî sîrê eger te ev enable kiribî yanî ev te dabî dekorî li vêrê çêbî te hindek deng download kiribin ku dengê sêrî ku gelek megabaytan gelek gigabayta dixwin eger tu biçiye kîrê de we dengo bîniyayê te download kirîn dê çiye accessibility li vêrê eger telefona te bin iOS 12 dabî tu şê biçiye general û divêrê te accessibility bibînî. Dê çiye accessibility piştîngî dê çiye spoken content piştîngî li vêrê çîrî voice te dê voice lêde li vêrê ev dengin eger tu ev vîgovkê min hinde ev dengê şerîkê bi xwe tê da min çi dengê dî download nekiriye belê eger te download kiribin bû nimûne te English lêde li vêrê ev sehmê wê kulodî sernîne û tu şê pirêka bes çiye nav da û edîtkey evî dengî jê bey ev denge bû nimûne 126 megabayta dixwit ev 534 megabayta dixwit ev 769 tu şê vê denga xwe ra jê bey û zakîran boyla xwe ayfona xwe pişek parêzî. Yadî eger em sehkînê tiştê Safari ew yê internetê ev ê mirov pê tiştek Googleî we da eger tu Safari vekey dîv da biçiye binî çêkirî advanced eger tu advanced lêde vêrê ma hey website data eger tu website data lêde vêrê dibû te datayê hemî websiteya in ew websitê te vekirîn li vêrê her websiteyek bû nimûne Google 15 megabayt ku ya hemî ya dîte 67 megabayt eger me divêt va 67 megabayta jî ben dibêjim remove all website data û de remove navlêde de hemî bû min jê çi. Yadî jî eger tu sehke ewa application'a evê gelek xwe bû nimûne li vêrê 45 gigayê me tijîne eger sehkeyînê hindek application ku gelek gigabayta dixwin li vêrê 5 gigabayt li vêrê çêkirî 4.2 gigabayt çine ew applicationin evê zakîre gelek girtî û ev kar neynin. Bû nimûne evê gavkî gelek applicationê din boyla da ku tu ji binî kar naynî eger ez vê enable kem eger min enable lêda ew applicationê ev kar neynim ev ev kar neynim û gelek zakîre girbî ew application hemî dêjê çend bes dişkilê we mîte ser şaşê eger datayê te faylê te têda bin faylê te jê naçin tenê dê application jî şîteke te vê tu şê bi xwe download keve û pirêka vê eger me enable lêda 4.2 gigabayta ji mobayla xwe dê parêzin. Eger gelek wênet mobayla te dabin û tan zanî dê ça te nevêt wayna jî bey û gelek zakîra mobayla te girtî. Eger tu iCloud nekirîbît tu şê pirêka applicationeka balanş ango bê beramber tu tasîrê xwe bike têda ku me berîngê jî berîneke jî ev applicationan belav kiribû. Eger tu çiye App Storeî û tu çêkey mega helme tu yê sora tu evê applicationê download key dibû te wênê te xir çine divê applicationê da û dîv da tu şê we wêna jê bey çi wênê te eger çî divê applicationê da ev applicationê wekî iCloud yek wêna ev xwe internete yanî 5 gigabayta bê beramber de te bes yanî ne din boyla te de zêde dibin ev wekî internetê hesabek dê te hebî tu hekî hesaba Google Photos tu şê wênê xwe bike têda û 5 gigabayta de te bê beramber yanî bo 5 gigabayta tu dê wênê xwe bike têda û dîv da tu şêt mobayl da jî bey çîka tu pê vîbûyî tu dê vê applicationê vekey û tu dê wa tasîra anku wêna bînî. Spas bû sehkirina vê vîdyoyê pêjê me ji bîr nekin pêjê me follow kin bû dîtina vîdyoyên ciwantir û fêrkariyên ciwantir. Bimînin xêr.